Mijarên sereke yên di karnameya partiyên beşdarî hilbijartinên parlamentoya Tirkiyê de hatine, pêk tên ji rewşa aborî ya Tirkiyê, warên perwerdeyê, projeyên tenduristiyê, kirêçîtî û xanenişînî. Eger bi awayekê taybet jî behsa pêvajoya aştiyê di nava karnameyan de nehatibe kirin, lê mijareke girîng ya propagandayên hilbijartine ka çi guhertinek li benda vê pêvajoyê heye. Em ê karnameya çar partiyên sereke yên di derbarê pêvajoya aştiyê de bixine ber çayê ve. Di destpêkê jî de Partiya Demokratîk a Gelan ku bi HDP tê binavkirin, Partiya HDP ew behsa xweseriya demokratîk û zimanê dayikê dike. Helbet hevserokê vê partiyê Selahedîn Demîrtaş bi berdewamî di nava kampanyê hilbijartinê de behsa vê yekê dike ku ew ê benda 110 derbas bikin û demokrasî, aştî û nehiştina gendeliyê jî di Tirkiyê de wê garantî bikin. Her di derbarê HDP'ê de ku behsa xweserî û demokratîk û zimanê dayikê dike ku di çarçoveya pêvajoya aştiyê de ye. Lê em ê derbasî partiyeke din dibin ku ew jî partiya AKP ye ku partiya AKP behsa çi dike? Ew wê berdewamiya pêvajoya aştiyê bike. Lê berdewamiya pêvajoya aştiyê di nerîna AKP'ê de çi ye? Weke manşet yan weke pirseke sereke nayê behskirin. Lê di bin benda mafê mirovan û azadiyê bingehîn de weke projeyeke ku careke din bê avakirin hatiye behskirin. AKP soza vê yekê dide ku maf û azadî di rêya serrastkirina destûra bingehîna Tirkiyeyê de wê berhev bibin û di nerîna AKP'ê de jî pêvajoya aştiyê ne pêvajoyeke qonaxeke diyarkirî ye. Belkî ew têkez li ser berdewamiya pêvajoyê dike her wekî hûn dibînin ku ew dibêje em ê pêvajoyê berdewam dikin lê ne di qonaxeke zor taybet de. AKP ya ku ev 13 sal in di Tirkiyê de desthilatdar e dibêje ku armanca herî dawiyê ya pêvajoya aştiyê ev e ku bi temamî çek di rojeva Tirkiyê de nemînin. Em biçine partiyeke din Ku ew jî partiya herî mezin ya opozisyona Tirkiyê ye CHP. CHP behsa çi dike? Dibêje tenê CHP ye ku dikare pirsgirêka Kurd çareser bike. Ew jî her di çarçoveya pêvajoya aştiyê de karnameya xwe de behsa di bin navê pirsgirêka Kurd de behsa pêvajoya aştiyê dike. Di karnameya CHP'ê de hatiye ku ew partî wê bi awayekî berfireh û bi têgihiştineke hevniştîmanîbûnê ve ji pêvajoya aştiyê nêzîk bibe. Ew hemû cureyên tundreviyê û tundajoyê red dike, têkez li ser çareseriya pirsgirêkan di rêya siyasî û lihevhatinan de dike. Dibêje ku ev ê pêvajoya aştiyê di parlamentoya Tirkiyeyê de bi cih bikin, wê hemû partiyên di nava parlamentoyê de kom bike, li hev bicivîne û di rêya lihevhatineke giştî de ev ê pêvajoya aştiyê bigehîne encamên vê pirsgirêkan di rêya aştiyê û di rêya siyasî de wê çareser bike. Ew e nerîna CHP ye. Partiya din jî ya opozisyonê ku bi MHP tê binavkirin behsa çi dike? Dibêje ku em ê dawî li rêkeftina bi terorê re bînin. Armanca MHP'ê çi ye? Partiya Nijadperest ya Tirkiyê ku navê vê MHP ye, karnameya vê hilbijartinê di derbarê pêvajoya aştiyê berovajî her sê partiyên din e. Yên ku sereke nirxandin ji bo pêvajoya aştiyê kirine nirxandinên wê cuda ne. MHP di karnameya xwe de di bin navê rûbirûbûna terorê de behsa vê yekê dike ku ew ê demildest dawiyê li rêkeftina bi terorê re bînin ku armanca wê jî gotûbêj û lihevhatinên di navbera Îmraliyê û dewleta Tirkiyê ne yên di çarçoveya pêvajoya aştiyê de ew çend sal in ku berdewam dikin. Her wiha di karnameya MHP'ê de behsa xwebirêveberiyê jî hatiye kirin têkez dike. Bi tu awayekî MHP rê nade ku sîstema federalî û xwe bi rêveberî di Tirkiyê de cih bigire ku manşeta wê jî ew e ku em ê dawiyê li rêkeftina bi terorê re bînin wanê wate dê pêvajoya aştiyê bi temamî bi dawî bîne. Lê bi şêweyeke giştî li gorî rapirsiyên ku ji aliyê çend saziyên taybet ve hatiye kirin, vê yekê nîşan didin ku Partiya Dad û Geşepêdanê akp weke her du gerên derbasbûyî Vê bikare piraniya kursiyên parlamentoya Tirkiyê bi dest bixîne. Li hember de jî hindek ji rapirsiyan jî dibêjin ku Partiya Demokratîk a Gelan HDP nikare benda sedî de derbas bike. Hinekê din wisa nîşan didin ku HDP wê bikare vê astengiyê jî derbas bike û tevlî parlamentoya Tirkiyê.